Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 29 Mijdarê 2025 şemî li Brukselê saet 13 li Amedê 15 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo Tayîp Temel Em li bendê ne ku Îlham Ehmed jî beşdarî konferansê bibe. Cîgirê Hevserokên Giştî yê dem Partiyê Tayîp Temel têkildarî pêvajoyê û konferansa ku dê di navbera şeş û heftê kanûnê de li Tirkiyeyê were lidarxistin ji ajansan re axivî. Di axaftina xwe de Temel balê dikişîne ser van xalan. Em di di nava hewldanan û xebatê de ne ji bo ku Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser a Rojava Îlham Ehmed jî beşdarî konferansê bibe. Heke şert û merc pêk werin dê Îlham Ehmed li ser navê Rêveberiya Xweser a li Rojavayê Kurdistanê tevlî konferansê bibe. Lê heke nekaribe were li vir beşdar bibe jî dê peyamekê bişîne an jî bi telekonferansê beşdar bibe. Gelek kes û kesayetên navdar ku em niha navê wan eşkere nakin jî dê bi riya telekonferansê beşdar bibin. Tayîp Temel destnîşan kir ku piştî konferansê jî xebatên wan dê bidomin û axaftina xwe wiha bi dawî kir, Berxwedan û sekna sosyalîstan li dijî vê yekê hewceyî pesindayînê ye. Lê teoriya sosyalîstan ji aliyê Birêz Ocalan ve ji nû ve tê şîrovekirin. Ev konferans wê derfetê ji bo qada navneteweyî jî fikir û ramanên Birêz Ocalan agahdar bibe û derxe holê. Xebatên dîplomatîk û navneteweyî bi encamnameya vê konferansê dê xurttir bibe. Banga me ev e ku kesayetên ku me vexwendine an venexwendine yan yên ku van kesayetên navdar nas dikin, fikr û ramanên wan meraq dikin di şeş û heftê kanûnê de li konferansê bin. Em dixwazin kesên konferansê bişopînin û beşdar bibin sûdê ji van nirxandinan werbigirin. Sekreterê PAD PADK hevdîtina li Îmraliyê wê bandorê li Sûriyê jî bike. Sekreterê Partiya Aştiya Demokratîk a Kurdistanê PADAK Telal Muhammed têkildarî hevdîtina ku Komîsyona Parlamentoya Tirkiyê ji bo çareseriyê hate avakirina bi Rêber Abdullah Ocalan re ji ajansa re axivî. Telal Muhammed diyar kir ku serdana komîsyonê ya ji bo Rêber Abdullah Ocalan girîngiya pêvajoya aştî û civaka demokratîk nîşan dide û ji bo gavên dema pêş erênî ye. Di serdanê de mijara Sûriyê jî hatiye gotûbêjkirin û ev yek mijarek girîng e. Eger diyalog bi ser bikeve wê bandoreke erênî li ser çareseriya pirsgirêka Sûriyê û doza Kurd a li vê erdnîgariyê bike. Telal Muhammed dawiya axaftina xwe de got, Ev geşedan û diyalog hincetên dewleta Tirk in ji bo êrişên li ser Sûriyê û hebûna wê ya leşkerî ya li vê herêmê ji holê rakin. Lewma divê ev mijar jî were çareserkirin. Şêxê qebîleya El Welda, eşîr mertala ewlehî û yekitiyê ne. Şêxê qebîleya El Welda Hamîd El Ferec derbarê hewldanên derxistina fîtneyê di navbera pêkhateyên gelê Sûriyê de ji ajansan re axivî. Şêx Hamîd El Ferec wiha got, Qebîle û eşîrên Erebên li Sûriyê ji kevn ve li pêş bûn û li hemberî dagirkeran sekinîn, lê rejîma Baasê wan paşguh dikir. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ve tevgera eşîran bi xurtî li pêş bû. Li gel wê hewldanên derxistina fîtneyê jî derketin. Eşîr ji van hewldanan hişyar in û dixwazin gel bi ewlehî li welatê xwe bijî. Helwesta eşîran sabît e ku hewlên derxistina fîtne û nakokiyan nakokiyên mezhebî red dikin. Divê Sûriye yekgirtî be û bawer dikin ku dê Sûriye piştî ewqas ewqas êş û azar dê bigihêje aştiyê. Rola medya dîjîtal bi di belavkirina fîtneyê de jî rexne kir. Hemîd El Ferec di dawiya axaftina xwe de jî ev peyam da. Rêzgirtina li tevahiya pêkhateyan, welatparêzî, parastina yekitiya ax û gelê Sûriyeyê bingehîn avakirin Sûriyeya siberojê ne. Li Mexmûrê Sebrî, Masîro, Şervan, Ronî, Şivan û Kerîm hatin bîranîn. Li Wargeha Mexmûrê endamê Komîteya Navendî ya pkk û Konseya Fermandariya HPG'ê Sebrî Tendurek, Fetîh Şarlatan û Masîro Xabûr ango Bedirxan Abo, her wiha hevalên wan Cîlo Gever, Ronî Baz, Gever Kerîm, Avreş û Şervan Perwer ku dem û dîrokên cûda de gihîştibûn şehadetê bi merasîmêkê hatin bîranîn. Bîranîn li saziya malbata şehîdan pêk hat. Têkildarî tekoşîna her şeş şehîdan Hevserokê Dîwana Meclîsa Gel a Wargehê Elî Bilehî axaftinek kir û got, Heval Sebrî, Heval Masîro û Heval Şivan li hemû çiyayên Kurdistanê şopa lingên xwe hiştin. Ji Kobanê bigire heta Rojhilatê Kurdistanê, ji Dêrsimê bigire heta Botan, ji Serhedê bigire heta hemû herêmên parastinê yên medyayê. Bi rastî jî eger em îro li beramberî dijmin bûne xof û têdikoşînê dikin bi saya van şehîdan e. Hevberdevkê Komîteya Malbatên Şehîdan Qedrî Şîşeyî jî di derbarê her şeş lehangan de hestên xwe anî ziman. Em di kesayeta wan hevalan de hemû şehîdên riya azadiyê bi bîr tînin û bi hurmet bejna xwe li beramberî wan ditewînin. Bindestî û koletî ne qedera gelê me ye. Her wiha eger ji canê xwe zêdetir tiştekî din hebûna wê ew jî pêşkêşî gelê xwe bikirana. Bi vê boneyê em dibêjin bila serê rêbertiya me, gelê me, serê Tevgera Azadiyê û serê malbatên her şeş hevalan sax be. Bîranîn bi dirûşmeyên Bijî Serok Apo û Şehîd Namirin bi dawî bû. Mamosteyên Helebçeyê, Divê Kurd di şer û aştiyê de bibin yek. Mamosteyên Helebçeyê têkildarî yekrêziya Kurdan axifîn. Muhammed Hemrez ewil axifî û wiha behsa girîngiya yekitiya neteweyî kir. Yekitî ne tenê di dema aştiyê de girîng e. Di dîrokê de ji bo Kurd bigihêjin serkeftina xwe biparêzin yekitî pêwîstiyeke jê nevegere. Bi taybetî di vê qonaxê de gelekî girîng e, ji ber vê qonaxeke şer û aştiyê ye. Dagirkerên Kurdistanê ji aliyekî ve daxwaza aştiyê li me dikin li aliyê din jî dijî gelê me di nava komployên de ne. Pêwîst e Kurd bibin yek û di şer û aştiyê de xwedî yek helwest bin. Mamoste Muhammed di dawiya axaftina xwe de vê bangê dike, Ez bang li berpirsên Kurd dikim ku nakokiyên xwe bidin aliyekî. Divê heya divê haya wan li çarenûsa Kurdan hebe û xaka Kurdan biparêzin. Mamoste Hîwa Muhammed jî balê dikişîne ser van xalan. Dijminan her tim Ji valahiyê di navbera Kurdan de fayde dîtiye. Ev jî bandoreke nerînî û xirab li ser gelê Kurd çêkiriye. Dibe ku serkirde û hizbên Kurdî di hinek aliyan de cuda bifikirin, lê di dema berjewendiyên hevbeş de divê hev bigirin û xwedî helwest bin. Ji bo bidestxistina mafê neteweyî pêwîstiya ji bo hinek berjewendiyan tawîz were dayîn. Çalakvanên raperîn pêwîst e Kongreya Neteweyî bê lidarxistin. Pêvajoya aştiyê li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê bandora xwe li çar beşên Kurdistanê û Rojhilata Navîn dike. Çalakvanên raperîn yên Başûrê Kurdistanê li ser mijarê ji Rojnewsê re axivîn. Awaz Îsmaîl wiha dibêje, Divê Kurd her çar beşên Kurdistanê bibin yek, têkiliyan xurt têkiliyên xurt ava bikin û Kongreya Neteweyî li dar bixin. Ji ber ku Kurd bûne hêza yekem a Rojhilata Navîn. Baş e ku niha Rêber Apo pêngava aştiyê daye destpêkirin ku bi vê yekê Kurd zêdetir bihêz bûne û doza Kurd ber bi pêş ve diçe. Ji bo wê pêwîst e Kongreya Neteweyî were lidarxistin, hemû pirsgirêkan bidin aliyekî û dest bidin hev. Rojhilata Navîn ji nû ve tê dîzaynkirin. Ji ber vê yekê divê Kurd di Rojhilata Nû de xwedî pozîsyona xwe bin û ji bo yekitiya neteweyî bixebitin. Xezî Refet jî li ser heman mijarê axifî û wiha dibêje, Li Rojhilata Navîn bi taybetî ji bo Kurdan pêvajoyek girîng heye. Nîşanên pêkhatina yekitiya neteweyî hem di ser. serdanên Başûr ya rayedarên Rojavayê Kurdistanê û hem jî di hundirê Bakur û Rojhilatê Kurdistanê de derdiketin, derdikevin pêş. Yekitiya neteweyî ji bo me girîng e û hewldanên me zêde û hewldanên zêdetir dixwaze. Bi taybetî divê Başûrê Kurdistanê di nava xwe de yek be û li her çar beşên Kurdistanê helwesteke neteweyî ya girîng pêş bixin. Cejna Berxwedana Neteweyî li Sao Pauloyê hat pîrozkirin. Li bajarê Sao Paulo yê Brezîlyayê bi beşdariya gelek rêxistinên şoreşger û demokratîk Cejna Berxwedana Neteweyî hat pîrozkirin. Di pîrozbahiyê de li ser Tevgera Azadiya Kurdistanê nîqaşên berfireh hatin kirin. Pîrozbahî bi lîstikeke şanoyî ya li ser çîroka enternasyonalîsta Arjantînî Şehîd Lêgerîn dest pê kir. Lîstik ji aliyê lîstikvana Berezilyayî Rojda Dardara ve hat lîstin. Endama Luta Popular Popula Îranê Maestro di vekirina bernameyê de axifî û wiha got, Yekbûna tekoşîna gelan û rola jinan a li hemberî polîtîkayên wêrankerên dewletan girîng in. Ez bang li beşdaran dikim ku li ser enternasyonalîzmê xwe rêxistinkirinea gelan û bajaran nîqaş bikin. Endama Amparar Reîlda Sîlva jî wiha axivî, Ez polîtîkaya cezayê ya dewletê ya li ser ciwan û malbatan şermezar dikim. Ez bang dikim ku mafê kesên girtî bên parastin. Piştre Soroya Mislehî jî Navê Eniya Tekoşîna Filîstînê axivî. Misleh jî bal kişand ser rawestandina şerê li dijî gelê Filîstînê û banga yekitiya tekoşînê kir û got, Tenê tekoşîna rêxistinkirî ya gelan dikare li hemberî vê qirkirinê bibe bend. Li taxên Humusê yê Rojhilat du bombe teqiyan. Li taxa El El Ermen û Kerem El Zeytûn yê bajarê Humsê du bombeyên destan teqiyan. Nûçegihana ragihandin ku di encamê de zirarên madî pêk hatin. Di êrişa li ser Kîevê de kesek hat kuştin û heft kes jî birîndar bûn. Li gorî desthilata Ukraynayê di êrişa hêzên Rûsya ya bi dronan a li ser Kîevê de kesek hat kuştin û yek jê zarok heft kes jî birîndar bûne. Serokê Rêvebiriya Leşkerî ya Kîevê Tîmûr Teçkenok bi riya Telegramê got, Pergala parastina hewayî li gelek deveran derdora paytextê bersiva dronan dide. Şaredar jî şêniyan xwest heta ku êriş bi dawî bibin di stargehan de bimînin. Di lehiyên başûrê rojhilatê Asyayê de zêdetirî 300 kes bûn qurbanî. Lehî li başûrê rojhilatê Asyayê bi taybetî li Tayland, Endonezya, Malezya û Srî Lankayê rabûn. Rûbarên mezin bi nav kirin û di encamê de bi sedan kes bûn qurbanî. Tenê li Taylandê 145 kes û li Endonezyayê jî 174 kesan jiyana xwe ji dest da û bi dehan winda bûn. Derbarê vê yekê de hikûmetê Hikûmeta parêzgehê hat hayî ji ber ku di tedbîrên ji bo lehiyan de têk çû ji kar dûr xistin. Li Srî Lankayê jî artêş ji bo xilaskirina zirardîtiyan hat erkdarkirin. Hat diyarkirin ku 56 kesan jiyana xwe ji dest da û 21 winda bûn. Li Malezyayê jî ji ber lehiyê rûbarên berfireh ji bakurê wîlayeta Perlis du kes jiyana xwe ji dest dan. Navenda Rêvebirina Karasatê a Malezyayê ragihand ku nêzî 20,000 leşker, helîkoptêr, keştî û panzêr ji bo xilaskirina şêniyan li giravê hatine erkdarkirin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkeşkirin dem baş.